Ji bavekî Kurd û dayikeke Tetara Sovyet li paytexta Ozbekistanê Taşkent sala 1957 an Alan Şêrwanî ji dayik bûye. Bavê Alan yeke ji wan pêşmergeyên ku bi Mela Mistefa Barzanî re piştî şikestina Komara Mihabadê çûne Yekîtiya Sovyet. Gelekan ji wan jin anîn û zarok peyda kirin. Alan xwendina bingehî û navendî li Kurdistanê kiriye û di sala 1982 de xwendina endazyariyê li Hewlêrê bi serî kiriye. Di dawiya 1982 de koçberî Swêdê bûye û xwendina endazyariya kompûterê kiriye. Çend salan li kompaniya Ericsson kar kiriye û piştre bûye xwediyê kompaniya girêdan û firotana kompûteran. Ji sala 2002 de Alan bazirganiya xaniyan dike û her wiha xwediyê kompaniya avakirinê ye. Gelek vîlayên luks li dûrûberê Stockholm wî ava kirine. Bînerên birêz çi li Kurdistanê çi jî li derve ev dem û hemû demên we bi xêr. Eger mirov bixwaze xaniyekî bo xwe ava bike lazim e mirov çi bifikire? Mewadê hane ku mirov dikire divê kwalîta wan, çawaniya wan bi çi rengî bin? Wergirtina moletê li Swêdê prînsîpê wê çi ne? Gava mirov xaneyekê ava bike lazim e mirov çi tiştî bifikire? Ev pirsan û gelek pirsê din em ê ji kak Alan Şêrwanî bikin. Em niha li mala wî li Stockholmê rûniştîne. Ev mala han bi xwe jî ava kiriye. Kak Alan tu bi xêr hatî pêş kamera Kurdistan TV. Kak Alan te berê karek din dikir te şîrketa te kompûtere hebû. Te çima ev warê kar hilbijart? Sala 2002 me divî sixanî bi xwe bikirîn. Paşinê min xwe li Kurdistanê bîna û înşaat xîn bû li Meha Teknolojiya Hewlêrê. Ticareta bîna û tiştê tosa gelek baştir bû. Da min dest pê kir ku ez xaniya bikim bo xwe û bo xelkê dî miqawilat. Tu bes xaniyan ava dikî yan çi karê dî jî dikî? Ez bi serahet xaniya ava dikim, ez xaniya dikirim û difiroşim. Meşrûyê me hatin erdî dikirîn teqsîm dikeyn û projektêt mezin çêdikeyn û digel min me mecmûeke xasa heye ya mîmarîya ya xelkê diyê şarezayê bo teqsîma erd û heta bişên ew hemû qewaniyet Swêdî bo xaniya bo teqsîmkirinê birek serêşeke gelek mezin e û yanî zehmet e her kesek neşê biket. Dibî birek xîbra îşkirdinê hebî, xîbra xanîkirdinê hebî. Jixwe jixwe min jî dixwest ez vê bipirsim. Yanî niha hinek şêweyê kar li Swêdê hene naskirîne evana karê xerîban in. Bes karê avakirina malan nayê hesibandin karê xerîban. Tê hesibandin hema bike 100% mirov kanê bêjê karê Swêdiyan e divê mirov gelek yasan zanibê, zimanê mirov gelekî xort bê û a herî girîng jî ku têkelî miran gelek bin. Îcar pirs ew e gelek kompanyayên Swêdî hene ê ku vî karî dikin. Çima divê yek herê cem te bêjê ji min re xanî ava ke çima ne cem yekî Swêdî? Ew terîqa em xaniya pê çêdikin gelek ya profesyonel e. Esarê me heta hindek ca girantir in li wan. Bes ew xaniyet em min kirdî pêştir ew mişteriyet min hebûy wekû amil misaedeke bo min ez bişêm xaniya bifiroşme wan çi miqawilat çi xaniyê kamil ez bifiroşmê. Paşî me gelek tetewura şolê pê kirdî meselen bo ew teknîka nû hatî em îstîfade lê dikin amile wekû çawa misaedeke gelek mezin e bo min ez bişêm Swêdî yan ez nebêdî xanî li min bikirin yan ez xanî bo çekim. Li gelek welatan naskiriye ku behsa Swêd dibe yanî çawaniya bilind yanî kwalîteya bilind. Di hema di warê karkiran de bê, di warê xwendina de bê, di gelek warê jiyanê de. Em hatin gelek cihê karê te me karkirê te ez bêjim belkî xelkê Romanya bûn yan welatekî din ê ê Rojhilatê Ewropa. Çima ne Swêdî ne yanî çima Romanî ne? Me karkerê te teqsîma şolê ew Karkerê me ew ê ser şolê kar dikin, paşî mihendîsê konsult ew ê gel min şol dikin, paşî min mihendîsê Kurdî heye pirastî û teqsîma hemî heykelê şolê welê hatiye ke ew karkerê min xelkê Romanya ne, min hindek Swêdiyê tey, min du sê Kurdî tey bi serahet. Wek kirdiye çend sal in nik min şol kirdiye. Dewrî teqrîben 20 nefer hene, hindek li vêrê şol dikin, çi neve, sê manga tê neve. Heft heşt sal e xibreka wan e mîhenî geleka hey. Hemî tişta zan ke em wekû bîna dikeyn. Qeziya kehreba û av û ew ventilation ya nav xanî ez şerîkê Swêdî îstîmal dikim ke bo min şol dikin. Dibêjî element yanî cuzîyatê serkeftinê çi ne? Yanî çi tişt divê werin cem hev heta yanî xwedankarek serkeftî bê karê wî? Wekû sahib şerîke destpêkirina şerîkê zor asan e. Sed 20 hezar dolar in. Bes pirêvebirdina şerîkê xasten şerîkê parî zor in. Digel taamula Swêdiya muşteriyet me hemî Swêdî ne ecnebî ne. Sahibê îqtisadê mezin in. Bî fikra musteqbelî meselen pênc şeş manga sal e. Eger zor û ferç îqtisadî bo Swêdê bibît yan bo Ewropa bibît em bitwanîn xwe bi pirêve bên. Paşê fikirkirdina û bi Swêdî bi Îngilîzî dibên multitasking em du sê îşa pêk ve dikeyn heta bişên xwe pirêve bên û piştî hin jî başiya şolê necaheta şolê li hindê mirov saxlemî şol ket. Evro ege çend hezar dolarek îzafî bin bes gerentiya du sala deh sala hîç mişkilê nîne erê. Yanî eger meselen kontaktê te bi kesekî re di bankê re xerab bibin yan dilê wî nexwaze karê te rêve biçe kanê jiyana te têk bide. Bi tekîd bank tesîrê dikin bes min du sê bank hene. Zor ca çend bankek wekû şexsî sîqa banqê gelek heye digel min. Erê wetke wekû rêxweşkirdinek e. Eger sîqa banqê heta peyda dibî gelek zehmet e. Çunke ew meblexê em qisa bas dikeyn û ew parê me lazim e. Em basê milyon dolara û îzafî zîyatir dikeyn. Ke meşrûê me diaten milyon dolar yan zîyatir heta du sê keke çî erê. Na tu wexta behsa vê civatê dibe yek ji kêşeyên vê civatê ew e têkelî di navbêna Swêdî û xerîban de. Em jî xerîb in li vê derê. Yanî car din berdewamî ji pirsan em ji cenabê te kirî. Beşek ji ji serkeftinên di va branşan de ew e têkilî ne. Têkiliyê we her di warê kar de ne yan jî berdewamî jiyana sosyal jî dike, hûn hevdu dibînin yan hûn diyariyan didine hev yanî bi çi rengî va tiştan re birêve diçin? Her du kêt heye. Têkeliya digel Swêdiya heye, digel şerîkatê ew mişteriyê min hatin ew sahibê şerîkêt mezin in, li banka şixul dikin. Yek Xebere de te wê dî. Zor ca mesela ege wekû meşrûek min heye ez dibême telefonê bilo filan şexs biken. Ev têkeliya min digel wan wet ket ke ez wê şixulê wergirim. Ca ege nîv milyon dolar be yan milyon dî nîv dolar bî yanî çend dîtineka min digel mişterî wet ke ez wê eqdê wergirim. Bi tekîd ev qezaya îlaqata û hediye û nek wekû nik me hediyê tosa ne tiştekî zor besît e li wan ye. Pence dolarek wekû teqdîr û îhtirama beynî min gel bank, gel Swêdiya, sîqe peydakirina beynê her du terefa we kiriye ez nezahetê wergirim. Belê. Em werin ser çawaniya xaniyan. Çawaniya xaniyan ew ê ku tu ava dikî yan ew ê şîrketekê din di ava dikî gelekî ji hev cida ne, dimînê li ser çiqas pere mirov pê didê, standartê dewletê hene di vî warî de çawa ye mesela çawaniya xanî? Standartê dewletê hemiya qanûnêt esasiyê tey çi dirustkirina xanî û çi wekû kirêfiroşî bo muşterî. Ew qanûna wan zor xizmeta muşterî ye. Bot heta we bikin ez yan şerîkeke dî firtfêle nekin yan nesne îflasê parê wan bixwin. Çunke em zor tişt qezayet îqtisadî peyda bû li Swêdê li dewrê têdiyet Ewropê. Ev hemî qewanîne taban şirûtêt esasiyê tey çawa tu dê xanî çêkey heseb xerîte û tekîda hindê dikin şexsekî hey beynê Muşterî û beynî ew ê xanî diçe diket. Çend cara tê temaşe xanî dike. Nîhayetê xanî mirov hemî protokolê avê û karebayê diçe teqdîm diket. Em mecbûr în heseb xirîta wan muwafeqe ser kirdî em xanî dirust kein. Li Swêdî xaniyê dar gelek heyî wekû çeşî zor îhtiyadî ye. Bes tarîqa em çê dikein em mewadê azile û konkrîtê nefsî xanî li cihê xanî çê dikein û teqrîben pênc şeş meh pê çin. Ew ê dîp teqrîben wekû qaîdê xanî çêkir du sê manga yanî kemtirî ji xanî xelas dibît. Belê kaka lan em niha bênvedanekê bidin piştre em vegerin sihbeta xwe temam bikin. Bînerên birêz em niha bênvedanekê didin em sihbeta xwe jî piştre berdewam dikin. Di karê xwe yê rojane de Alan hevkariyê bi gelek kompaniyan re dike. Ew kompanyayên ku girêdanên wan bi avahî re hene. Wek nimûne, kompanyayên teqandina çiyan, yên dirustkirina pergala xaniyan, yên firotina pêdiviyên avakirinê û berî her tiştî jî Karmendên dewletê di warê standard û dayîna moletên avakirinê de. Em çûne serdana Alan li ofîsa wî li nîva Stockholmê binêrin bê çawa karê xwe yê rojane dike. Her wiha em gelek caran çûne ser kar ew xaniyên ku ji destpêkê de ava dibin û bilind dibin. Me serî li çend vîlayên nimûne da, ew vîlayên ku kompaniya Alan ava dike. Berê kak Alan me me behsa çawaniya xanî kir. Wê çawa hî carê ew ê hanî xanî dikire wê zanibê 100% ew tiştî hane ku te soz dayî te ew tişt hana xistine nav xanî. Hatin me rismê hey û hemî me protokolê hey. Qisim qisim heta xanî xelas bûy. Û li daîra dîsa em behs keyin. Em tinvîsîn bo daîre beledî em dê çi mewad îstîmal keyin û em mecbûr în biçîn. Paşê şexsê kontrolê hey têt bînît bere bere binaxê wî, dîwarêt xaricî, serê wî hosa. Hemî heseb qewanînêt şurûtêt em ser Çîn bo daîra belediyê meselen. Berê çiqas core kontrol hene? Bi serahet kontroleke gelek kima heye bes çawa xirîtêt başit hey daîre belediyê muwafeqê dike heta ser xirîtê. Paşê nîhayeta hindê weko em eqd protokolêt kamil ew tiştêt lazim mihîm bo xanî em dib teqdîm keyn. Ew protokol em deyne sahibê xanî yan mişteriyê xanî û ew da nusxek bo wî ye nusxek bo daîra belediyê ewa îcazê did. Niha me yanî tiştê ku min hinekî li ser xwend û hinek zanist top kirin ê werê kehrebê hindir rakêşê. Kî bê dikarê rakêşê yekî xwendî bê. Bes dibê yekî hanî ku dewletê ew tesdîq kiribê werê qebûl bike. Eynî tişt ser avê, eynî tişt ser wan meseleyê din. Çend yanî cure kontrolê bi vî rengî hene? Ew sê çar şerîkê digel geme şol dikin ya avê ya karebayê ya tehwiya, ventilation ke me gotî. Hemiya dewrê mîheniyê dîtî li hikûmetê Ew ê tey wekû dîplomê xasê tey. Ew gutşêndin yan. Bi erebî dibêne muhellef. Muhellef. Aktuarîser. Aktuarîser belê. Wan şola kirdî, wan heta dewairêt hikûmî dinasin wan. Ew miheniya wan, dewrêt wan hosa wetike ku ewraqê ew den rast bin. Em neşên karebayê bi xwe re çişin, em neşên avê bi xwe re çişin. Çunke hemî nav konkrît û sebe ye. Ege rojek xelet bû meşakilên gelek zor zor îqtisadî peyda bin. Bele. Belê. Em werin ser garantî. Bi erebî qey dibêjinê kefalet, nizam çi. Yanî tu dibêjî ew xanî te ava kirî ji bo çend sala hûn karin garantî bidin? Me bo teqrîben 12 sala. Belê. Du sala piştî du sala em bî bêyne ve dîsan eger tiştek xirab bêşe ew cezirê çîmentoyê şeq bûn çi to dibê em çêkeyn. Yanî du sal hûn garantî didin deh salan jî hûn dikirin. Deh sala em bo sahibê xanî dikirîn meblexekî îqtisadî ke ew bi xwe den. Ew du salê hane ku hûn bi xwe didin. Yanî hûn însan ne baş in didin yan dewlet we mecbûr dike hûn bidin? Qanûniyên dewlet taban bi tekîd. Piştî cî xaniyê me meblexê gelek gelek kim meşakil bo me peyda dibin. Çunke em kontrolek gelek baş dikin paşinê seb û konkrît yanî meşakilê teqrîben her meşakil nîne bi kurdî yani. Na te dî miro carne divê miro mecbûr e di xalê hana herî xerab bifikirê. Di hundir wa danzdeh salan de eger ew şîrketa xanî ava kirî çû îflasê û li vî welatî bi hezaran şîrket diçin îflasê. Bi tekîd rast e. Nav xanî, her vîlla, her xaniyek wek mirov kirît du fişekiriyên şexsî diket. Yanî du temîn. Temîna vîllayê dibin ya xanî eger dinya yek hat diz û miz û tişt ha. Temîna daxilî eger hemamê yan metbexê tiştek qewimî bes Temîna constructionê li ser me ye ke şerîket dirust kiriye. Ev e qanûn bo hemû şerîket Swêdê. Belê. Belê. Ew temîna hane ku hûn didine wan, çi tişt wê temîn dike? Dîsan ew şerîka min bi xwe em çê dikeyn, teqrîben mesela du sê şerîk hene, yek ji temîna min 20 milyon e. Eger dinya tiştek bû, muhamî bû yan xirabiyek bû, rojek me pêwîst bî lazim bîn. Temîn parê me da. Meblexek pere di bankê de heye hûn heqê we tune. Hemî sîqe ye ne. Ne. Bes ez wekû dikirim temîna dîsan ez temîna şerîkê dikim çawa tu mirov temîna seyarek biket. Belê. Bes ew temîna şerîkê gelek gelek muhîm e. Ew şerîkê temîn dikin mînin ser başa şerîkê, tarîxa şerîkê, sahibê şerîkê, firtfêl kirdîne yan ne. Telbehendê esas tiştek gelek esas e me ew temîna şerîkê hey. Yek li pêwîstiyet laz wekû bîna dirustkirdinê banqê temîna şerîkê gelek gelek lazim e. Yanî niha gelekî bawerî didine teknîka nû û pêşketî ji bo avakirina va xaniyên nû. Lê carna hinek nemûne têne derê. Wek mesela muzexaneya modern li Stockholm bi teknîka herî dawiyê hate avakirin. Çend meh pê neçû yanî ew kifikî bû, efnikî bû. Serahet xeletî û nuqsanî zor cad bin li heme dewleta Swêdê. Ew teknîkê nû adeten xîbre lazim e û zor kontroleke baş heta bişê rast bikey. Ew tiştê em îstîmal dikin dîsan gelek teknîkeke nû ye. Bes me Cê nuqsaniya xanîaten meselen hatina na ava baranê ye, ew ava hemama ye, metbex e ke meşakila bo xanî dirust ken. Dilbehendî me kontroleke zîyatir heye. Meselen ew bînayêt mezinêt hikûmî yan dewayrê dî zor ca ew îcar dene şerîkêt dî ke şarezake kim e. Noke gelek şerîkêt dewletêt Estland, Letland, ewêt Sovyeta kevin yan Polonyêt hey Şerîkê Nerwîcî heye gelek meşakilê tosayet peyda kirî erê. Li bihendê hindek ca eger girantir bît bes netîce exîrî baştir e xirabî kemtir e. Berê. Em ve werin ser çawaniya mewadê hane ku hûn kar tînin hema ji erdê de hetanî ezmanî. Qewanînê Swêdê mewadê em îstîmal dikeyn me ew qismê xanî dikevîte ser Em hemî teqrîben 20 santîmetra berdê biçûk dibêne mekadam datnîn û gelek bi teqrîben 700 800 kîlo lê diden. Çawa ew ê recac belê belê hemî lerzînî perfekt. Nav wî da ew heye boriyeka dibêne redon redon çawa ye li berdê Şaxê hey li berdê tu dikurî datnî li wêrê borek datnên ke egel misteqbel dinya tiştek radon maddekey giran e bo ew seretan tişta tesîr diket eger heftê xwe seta 75 tişt hosa ewa Şernobîl û tişt hosa gelek behs kir îzafî bît tesîr lê diket ca bes wekû pankek datnê tê da sehb diket ca ew datnên piştî hincî ava baranê Hel binaxe hêşta me çi nekiriye, dîsan datnên av çît bo nav belediyê, bo ava belediyê yan em weko dibêne stênşîsta, em weko qebre çê teşbîh nebî berda çê dikin ku av, ava baranê, befr hemî çit nav da. Heta neste nav cîranê û meşakil bo xelçê dê av. Piştî hîn jî terîqa Swêdiyê 30 santîna mewad azilê heye ew mewadê spî ngodîtî. Paşê mesela 20 santîn konkrît û sab bû. Li binaxê wî me çi heye me boriyet ava germa hey. Ke Swêdê gelek tetawura li hemî tê dikin. Pêncî piştî dîwarê xaricî tê ew 35 santîmetr berîn in û teqrîben 15 santîn konkrît û asin û tişt tosa dide. Û tebaqa wî dîsan hem 30 santîn e û bes tebaqa exîrî ke taqê wê ye li Swêdê atin taqê xaniya bi dara ye. Dara ye hemî tiştek îşkirin dara bî tehwiye hebît. Hewayê saf biçît, hewayê dî bêt. Yanî tewa herekeke hewa hey bo heta ne rizî nebî, bo nebî. Çunke zor ca eger xeletek bibî û zorê dibûy aten li taqê wî dibît, rizî dibît, meşakilêt ew hesasiya cismî tişt peyda dibî yan bon têt. Li bihendê gelek gelek esas e Me bo çê dikeyn û mewadê azile li taqa teqrîben 40 santîn e. Erê. Piştî hingî mesela lebxe, danana dariya li derve ev tiştê zor tebî heye. Nav daxilî xanîş aten tesîreke zor a heye li ser metbexê, li ser hemamata, li ser ge qaldirme bî, zarok ber nebineve. Ev tiştê tosa ke gelek gelek muhîm in. Ege birek subxa wê pîs bî tişto ev muhîm nîne. Bes Şirûtê xanî meselen bo qaldirma û eger balkon hebît, bît necahet hebî sibeyê kes ber nebîte ev tişt wisa bin. Tê bîra tê berî çend salan li başûrê Swêd li Hallandsåsen. Ewek nefeqek çêkiribûn, şîrketeke Frensî mewad ne tê de karanîn, ez bêm navê wê akrîlamîd bû. Gelekî jehrî bû û ava bin erdê jî gelekî jehrî kir, bû kêşeyeke gelekî mezin li Swêdê. Karanîna madê jehrî ta çi sînorî ji we re yanî rê tê re heye? Bi serahet ew mawadê em bo dîwara îstîmal dikin ege behsê xaniyet ew frîgolêt yan mawadê azile û çîmentoya ew muşteqatê neftî ne hîç mişkile nîne. Bes daxiliya xanî haten ew xîvê tey USB yan plîf ez bar kim îbarek îngilîzî ye wekû dare heta li Kurdistanê tey wan li hemama te hindek qit'êt hosayê tey ke mawadê çîmyawiyê birek Sihê tê de. Bere bere memnû dikin. Mawadê dîsan îstîmal dikin. De em kontroleke gelek zor dikin heta ku ew mawad tê de nebin. Ji ber çima ez dibêjim na eger ev welatê hanê ku kontrol gelekî lê xwe car din ev tiştê jehrî derbas bin welatê me wê çawa bên ku kontrol lê kêm e û welatê dûr û berê hema tiştan çêdikin û dişînin. Welatê me bi nav xanî çê dikin û her çawa heykelekî li wêrê ye û li wanê muwafiqa belediyê û tişt wisa bes zor zor dûr e li qewanîn û şurûtê me hey li vêrê li Ewropa. Li vêrê mesleheta mişterî ye zor. Li gerentiya xanî ye 20 sala 100 sala xwe dizanî çend. Bes li Kurdistanê her wisa mesela lebxe û soboxke tişt wisa li vêrê me gelek heta dîwarê daxilî gelek Eger blok bin yan dar bin, qewanî dixwast heye em şîşe datên, bîstol. Tu ku eger tu hemî dîwarê daxilî nebestî pêk ve, ew kerpûçêt wan, blokêt wan zor asan e ber bineve. Mesela tu bînî ew zilzal û tiştê tosa li Tirkiyê, li Îranê, maşallah hemî şar wêran bî yan mentiqek. Aten ev tişt hosa nîne. Heta ev xanî di me dikin eger zilzal bî ew sinamî bî, ez bawer nakim tesîreke zor biket. Niha ji min re bi kurmancî bêje, yanî xal û xal, xalên hanê herî girîng ji bo xaniyekî nacih bê. Ji ber te got sibxet eger xerab bê yan baş bê ne gelekî muşkil e. Tiştê hanê herî girîng di xaniyekî nacih de çi ye? Nacihê, xaniyê nacih noke hesab qewanîn û şirûtê nokê Swêdê zor sihî bît. Danana pencera çêşana a hewayê sard û germ ke lêre me sard e li Kurdistanê germ e gelek esas e. Noke Passive House heye gelek hemî teqrîben divêt. Xasem mesela constructiona wê û Passive House çi ye? Passive House ew e xanî iqtisadî ye. İqtisadî çawa? Kareba hemû rojê giran bît. Ew glopê wan Binê led lampa. Karebaya hey bes karebake qewînî ye. Çawa yanî eger mesarifêt karebayê li Kurdistanê efû li Swêdê hizar dolar bin ew xanî ez sê dikem li wane 150 dolar 200 bin. Lil ilm xanî gelek mezintir e li xaniyê tebîî. Konstrakşina wê mawadê em îstîmal dikeyn pencerêt wan ke du sê pencere ne hewayê saf û ev tehwiya xaricî daxilî tesîr dike ke xanî necahet wergirî. Ne ritûbet girît ne ev bêhn lê têt û tekîd hindê dike ke av û tiştê hosa nêne nav xanî. Baş kak Alan yanî eger mirov li ser va zanist û zanyarî û têkeliyên te û ên biraderê wek te ava bike, pêwîst e li Kurdistanê çi bibe? Bo necaheta bîna û xanî û îstimala ew teknîkê nû nuqta yekem ew e ke îcaza xaniya yan qewaniyet wekû îcazê den ya belê birek ziyadtir tetewur pê bikin we bikin mesleheta sahibê xanî bît mesleheta mişterî bît heta mişkile bo nebin. Ya ya taban ev nuqteke gelek mezin û muhîm e û li hemî dewleta zor zor tekîda heye li ser esaseke bo xanî 50 sala 100 sala şol bike. Ji ber hesab dibe li van deran hesab dibe dewlet bavê xelkî ye. Belê. Divê ew meslehê xelkê biparêze. Tekîd rast. Nuqta duwê wekû xanî dikin mesela li Kurdistanê heq waye kontroleke zor hebît. Ew mehendîsê mesûl yan muşrif biçît ziyadtir temaşe bike nuqatê hesas dê ew hatûçoya mehendîsê muşrif. Yan ew şexsê ke kontrol dike şexsê beynê daîre hikûmî û sahîbê xanî yan miqawil. We diket xeletî bo miqawil nebin. We diket xanî rast û duristî durist bikiret heseb daîra qewanî daîre beledîye. Û muwasefatê dewletê. Muwasefatê dewletê. Yanî dê baştir çêbît, her du la dê qazanc dikin. Ew sahîbê miqawil, sahîbê xanî çi mişkilêt misteqbel bo peyda nabin. Nuqata sê here muhîm, bi rastî gelek muhîm e bo me hemiya li wêrê li wêre. Ew biraderêt ke şol dikin li avê, li kehrebayê, li ventilation, li air condition. Min kimek miqawilate heye li Kurdistanê ez zanim çawa ye. Gelek dil şol dikin bes tecrubeke mihenî heta korşê dewratê çend rojî ez bawer dikim kafî ye. Ew esasekî gelek mezin e. Ewel car xelet dikin, duem car mesarîfê zor bo sahibê xanî peyda dibin, sêyem car ciwan nîne. Exîrî pênc-şeş mancê dî, du sê mangê dî tu bî tu nefsî emel bikeve, nefsî şol bikeve erê. Bi serahet ez li çend ciyara bûm ciyê resmî dewaîrî heta û fenadiqê Kurdistanê. Yani hindek tiştê xerîb xerîb kiribûn heta reqe findeq reqem yeke tiştê zor besît Ke li wanê teklîfa sed dolara bî ke cîhazî îstîmal kin bo kunkirina dîwarî bo borîye ev tiştê tosa. Her ser vê qisê ez bawer kim gelek mewadê bîna û emel lazim e gelek. Ew çawa mesela ew cîhazêt birînê, cîhazêt kunkirdinê, cîhazêt formê hendesî, ca ege kaşî bin, ege dar bin, ege pencere bin. Li wêrê ew Cameke du metr mirebeî li wanê bişkênin bo 20 santîna. Eger tu cîhazek hebî, kafiye bo tu 20 santîna. Yani ev meşakilê iqtisadî jî peyda dibin. Hem şexsê firoşît, hem şexsê kirît. Her du zerer dikin. Ev çend nuqate ez bawer kem dê gelek esasî bî bo biraderê Kurdistanê ew ê îcazat den, mihendîsê me gelek gelek zîrek in. Dîtineke dî hebît. Îstîmalkirdina Teknîka nû, îstîmalkirdina dîtina nû, çunke Kurdistan germ e, Swêd sard e. Me nefsî mişkile hey, bes me havîna hey li wêrê, me zistana hey lêre. Û ew teknîka nû, tu şey havînê îstîmal ke weko sard bît, zistanê pê germ key. Çunke li menatiqêt me yê berz, eger çi menatiqê Silêmanî bin, çi menatiqê Hewlêr, Duhokê, zistana sêh sobeyê danay. Mesela nikme naqîsde ye min sobe dane naye. Yek tiştê besît. Dikey iqtisadiyen gelek kim e, sihî gelek baş e û gelek germ e. Û ev hemî xizmeta ez bar kim ew sahibê xanî ye û xizmeta bîna û înşaatê di Kurdistanê jî. Xwedê bike. Eger te soz da di hundir sê mehan yan çar mehan de tê vî xanî xelas kî. Belê, belê. Û te xelas nekir wê çi bibe? Belê. Yek li şirûtê me wekû em xaniya çêdikeyn, em Pênc şeş manga heseb xanî û zirûfê xanî û zehmetê xanî mesela em bêjin şeş mang in. Piştî şeş manga her heftiyê xiramaya hey. Ew xirama li wanê hezar dolar be her heftiyê. Û heqê qanûniyê şer'iyê muşterî ye yan ew kabirayê xanî dikirît. Dibê em bideyn. Hem dewlet li ser e, hem sahîbê xanî û hem bank. Xwedê bikim ev îstîmal bike li Kurdistanê. Gelek spas kak Alan ji bo va agadariyên giranbiha û gelekî spas ji bo bînerên Kurdistan TV. Têbînî û rexne û pêşniyarê xwe ji me re bişînin ser maila me heta programeke din her şad û bextewar bin.